Belê. Ev rast ev pên sal derbas bûn ser ev bi rastî karîse bû a Xanesorê. Em bêjin te ez dixwestin careka dê Xanesor bikin bin seytera xwe de çawa bin seytera xwe de bin seytera ev rastî em bêjin te pêşmergê roj û mîtê Tirk dixwestin derbasî Xanesorê bikin ji ber ku xwestin Xanesor Îro dibêjin Xanesor weke asîma Êzidxanê ye. Xanesor çi me? Îro Xanesor rastî berxwedanek tê de çêbû. Xanesor pêşiya fermanê hate girtin, zarokê Êzidîya li Xanesorê de cihê xwe girtin. Ji ber wê jî dixwestin careka dê bi rastî Partî Demokratî Kurdistan careka dê weke mîtê Tirkan re weke em bêjin her qeweta xwe de dixwest derbasî bi rastî Xanesorê be û dixwest careka di Xanesorê weke 2014 dîsa karîse li 2017 ew êrîş kirine ser Xanesorê yanî însanê bêguneh însanê bi rastî zarokê vî miletî li ber xwe dayê û karîbû mala xwe karîbû malbatê xwe karîbû zarokê vî miletî xelas bike wan zaroka li wê astê de piştî ew şer hatî çêkirin bi rastî Hatin şehadetê çend hevalî me hatin şehîdkirin jî ew jî bi destê kê? Bi destê Pêşmergê roj, bi destê Miyetê Tirka, bi destê bi rastî Partî Demokratî Kurdistan. Ev tê de van jî hatin dixwestin rê bigirin rê li rêxistina me bigirin rê li xelkê me yê Xanestorê rê li yebeşê wan pê girtin. Careka di pîlanê wan têk çû û heta ê me yê ragihandinê Hatin şehîdkirin çima heqîqet li da dinyayê, çima dengê Êzidxanê li da dinyayê, dengê heqîqetê li da dinyayê, ji ber wekê jî êrîşî Xanesorê kirin. Bi rastî em tiştên bêjin li ser Xanesorê wê ti carî ev roj neyê ji bîr kirin ji ber ev jî rojeka xiyanetê bû li ser Xanesorê hate kirin. Rojeka Partî Demokratî xiyanet ev bêjin ji cara di wê ser Êzdiya kirin, carekê li ser Êzdiya tamam, carekê li ser xelkê me yê Xanesorê li ser Rêxistina me li ser însanê me, ser zarokê ê xelkê Şingarê careka dê ev karîta a 2017 hate kirin. Belê, bi rastî niha em bêjin te pêşmergê di roj yanî ew pêşmerge ji Rojavayê Kurdistanê revîn ji ber ku şer li Kurdistan li Rojavayê Kurdistanê de çêbû. Însanê îrada wî li Rojava de ma, însanê li ber xwe da ji Rojava de ma. Lê careka defa din wekî hevkariya dijminê koka Kurdîniyê kirin, ew jî bûn heval jê re, wan jî êrîşî bi rastî niha bêjin te dixwestin êrîşî Rojava jî bikin, xelkê Rojava ye, lê mixabinî va îro xwe kirine bi alekî re ew alî dijîtiya zimanê Kurdî dike, dijîtiya miletê Kurdîniyê dike, ji ber malbateke îro dixwestin careka dê ez bêjim te Însanê îro karibê Kurdistanê biparêzê, îro karibê Êzidiya biparêzê, karibê netewa a Kurdî biparêzê, bi rastî ew berxwedaniya kirîn gerîla serê çiya, însanê karibê azadiyê peyda bike ew însanê careka dixwazin êrîşî, bi rastî êrîş jî kirine, ne êrîş nekirine, dixwazin careka di êrîşî ser çiyayê azad bikin, karibin wî çiyayê azadê, wî çiyayê îro bi rastî karibê Miletê xwe ji fermana xelas bike, miletê xwe ji karîta, miletê xwe ji dewleta Osmanî xelas bike, îro ew dixwazin wan însana careka di bi wan însanê xwe firoşt, wan însanê tirka axa xwe dayîn û wan însana êrîşî ser gerîla bikin, ser bi rastî şervanê azadiyê bikin, lê ew tişt wê li dinyayê de çênebe, wê nikaribin pêşiya Însanê azadiyê bixwaze, înşanê bi rastî azadxwaz karibê weka mesen gerîla serê çiya karibê li ber xwe bide, karibê li însanê bi rastî Kurdistanê azad bike. Belkî îro ne ji wan însana be, ne ji wan şervana be, lê îro Kurdistana Başûr jî nemabû. Lê îro Kurdistana ez bêjim ta Rojava, Bakurê Kurdistanê niha dengê wê nemabû. Lê îro berxwedaneka bêhempar, berxwedaneka tank û top û teyarê Bi rastî herbî her tiştî êrîş û kimyawî êrîşî gerîlayê serê çiya gerîlayê azadiyê dikin ew dê nikarîbûn gavekê jî pêş deçin lê heta roja îro jî bi rastî hevkariya dijmin dîsa miletê Kurd e dîsa însanê bi rastiyê xwînmiş Xwîna Kurda vî xelas bike Kurdîniyê. Îro ew însan careka di hevkariya dijminê xwe dikin, hevkariya dewleta Tirk dikin li her alî de. Di alê Behşîqa de dibêjim, alê Şingalê de, alê Rojava de her ew însan in. Însanê îro netewa xwe difiroşin, însanê îro îrada xwe difiroşin ew însan in careka din. Ew li sisê sê ew li 2017 bû ew wî wextî li wî wextî hingê meselan pêşmergê di Rojava anîn wan çawa kir lê no pêşmergê di Êzdiya li vê derê bûn hinek pêşmerge di neyt Êzdiya jî li van dera bûn wan çawa kir pêşmergê di Rojava anîn nêvexanê û Sinûnê got hûn çin xanê û van menatiqa wan Herîr Hicet bêhne û PKK li vê derê ew pêşmergê di Rojava esasen kêr nayê bibine esker lê no ew dibijne wan murtezîqa lê no ew lacî in li li Kurdistan ew anîn li vê derê pêşeş xortin me di Êzidî li vê derê mixabin û sed mixabin şehîd bûn dîsa ew sebeb hingê meselen ew hatûn dîsa nêke li vê derê şerekî çê bikin dîsa van menatiqa belbelê çê bikin bi wan pêşmergê di Rojava bes xwe tawa ne necih. Xanesor. Ewelen Xanesor cihekî hidûd ye, meselen li aliyê Sûrî ve wê mentiqê ve girêdayî bû hingê riyek hebû li wê derê re çû aliyê Sûrî misaedat li Êzdiyar li wê derê re hatine kirin û teamula vê mintiqa me hingê bi quwatê Qesedê bû wê mintiqê wan re qewî bû wan li vê sêtere ser wê mintiqê bikin wî wî hidûdî li ber miletê me bikin lê nû fetrekê bo teqrîben di sala sisiya ew menfedî vekirîbû bi quwatê Sûriye Demokratiyê re bi rastî Iqtisadê menteqa me bûyî menfedî çêbû bes wextê hikûmet qewî bû ew bi rastî ew hate girtin gelek tehde li menteqa me bû lêno şiryanekî muhîm bû li menteqa me de û gelek fîde li menteqa me bû mixabin û sed mixabin hate girtin ha nuha cîhatê di resmî divên li menteqa Rebîa vekin û îhmal bikin bes wextê ke ewaîlê Daîş wan ke bivên derbas bikin hecgava ew bû hikûmet bi rastî çewê dirê îxtiyar dike li wê dirê li erdê ê menteqa me re tînin naçin li Rebîa wan re. Naynin li wê derê pîş çavê dêzdiyan re derbas bikin. Xelkê me çi li vê derê û çi li Eqlîm Kurdistan û çi li Ewropa wan bila xelkê me hemû zanibê ew kêrî xwe neyên cîhe kêrî wan nayê û kitek cîhe li alem hemûyê de heta bi Umum Mutehîde ve û heta ke hinek dibijin cînosayîd yek nikarê dî mij wan re bisekinê û dî xidma wan bika heçê misaadeke me kirî rojekê mala wî ava Binê kê dirê bê, Iraqî bê, Şîî bê, Sinnî bê, Kurdî bê, bes yek nikarê dîm û dîm misaada me bike, heke miletê me em pêkve ranebin û em yek û do misaada ne yek û do nekin û em yek û do ranekin û em yek û do ne lazim em yek û do biêxin jî em tadîl yek û do jî bikin bil'ekis heçê ji xelkê me çi cihê siyasî be bê çi partiyê jî be bê bawer bikê rê li bere vekiriye heçêke bivê ji êzdiyata xwe re bişuxilê binê bi çi partiyê re bê bila nebêjin wela evî filan hizbê rê nikarê misaada milet bûye belê Heke bûne destek û karin meselen teawunê miletê xwe re bikin û hizbe mecbûr e wê teamulê wan re ke û kesek nikarê bijîya a yekî ti rabî tu te'dîl miletê xwe bikî me divê xelkê me teawunê pêk re bika wextê ke yek û do dît li ser hewiyê li ser tiştê ke hatiye serê me teamulê bi yek û do re bikin bijî tî êzdî ez ê teamulê bi te re êzdiyê dikim xaricî nîtaqê hizba vê terîqê em karin çêxikê min ji vê merhelê em derbas bin. Ser sera û ser çav.